Silav û rehmetêd Xwedê li ser we bin. Em hez keyn ewro serhatiyekî bi hûn ku bêjin. Bêjin bavek hebî, ew babe hemû roja da çîte ser şolê, êvar da geriyête ve hête mal. Rojekî wextê li ser şolê digeriyête ve çîte mal, çîte markêtekî, markêtê da rojnamekî, qezetekî dikirîtin ve tu digeriyête ve diçîte ve. Wextê digehîte mal, li mal da kurê we dipêşte bavê xwe, Bavê min rabe tê min beye parqê. Ew babe ji zorê şeqê bû yê mandî bûy bêşte kurê xwe kurê min ew rone belê sibe dê te beme parqê. Ev kure dibêjî din nexêr îlla ew ro dê min bey da ku ez bi xwe bileyîzim. Ew babe naşêtin çi çare li ewi kurey biketin. Vê bênê de ji eweyê rojnamê dixwîntewe. Wextê evê qezetê dixwîn te ve berê xwe dedê kunçkê qezetê, kunçkê rojnamê, xirîta dinyawê ye li ser nexşê dinyawê. Eve radbîtin pê meqesê lê diketeve, piştî hingê ehemiyê parçe parçe diketin, dibêjte kurê xwe kurê min eve xirîta dinyawê ye. Eger tu evê xirîtê wekî cara lê bikeyeve hemiyê bîniye berêk eyni bi rast bikeyeve ez dê te beme parqê. Kur jî dibêjitin bila. Ev kure ew parçêt xirîta dinya wê dante destê xwe da çîte jora xwe. Nizîkî deh deqa derbas dibît ew kure têt bêşte bavê xwe bab min xirîta dinya vê îna berê. Ew babe jî dibêjitin nexêr eve tiştekî bê îmkan e kes naşêtin xirîta dinya vê bînte berê ka tu dê îniye berê. Bijîtin belê bav min ê înaye berêk. Bavê wî jî dibêjîtin kabîne ez berê xwe bidemî ka tu rast bêjî yan ne. Ev kure xirîta dinya wê tîn telalê bavê xwe. Bavê wê berê xwe dedê ku heqeten ji xirîta dinya wê wekî cara hemiya înaye berêk. Bav bêşte kurê xwe kurê min eve tiştekê zor zehmet e, eve bê îmkan e tu çawa şay evê xirîtê bîniye berêk? Kurê jî gote bavê xwe bavê min min berê xwe da pişta xirîta dinya vê şiklekê însan e, bi resmekê însan li ser hebû. Min bi rismê insane, şiklê insane min îna berêk, piştî hingiya min berê Xuda wê ko xirîta dinya wê jî hatiye berêk. Vêca evê serhatiyê de peyam ewe ye. Eger em hez bikeyn dinya wê biguhorîn, pêşaka her tiştekê debêt em xwe biguhorîn. Eger em hez bikeyn dinya vê ava bikeyn, pêşaka her tiştekê debêt em xwe ava bikeyn. Eger em hez bikeyn dinya vê bînne berêk, dinya vê baş bikeyn, debêt pêşaka her tiştekê em insana em xwe ava bikeyn, xwe baş bikeyn da ku dinya jî baş bibê. Vêca dûmahîk peyama min, em hemû hezkeyn dinya vê biguhorîn, Belê kes me hez naket xwe biguhorit. Vêce eger em hez bikeyn dinya we xwe biguhorîn, werin da xwe biguhorîn.